Virüsa koronayı wekî gelek deverên dinên dünyayê li kolanê New Yorkê jî tesîra xwe nîşan dide. Ji ber virüsa koronayê li Amerîkayê heta niha ji 40,000 zêdetir mirov jiyana xwe ji dest da. Her wisa li Amerîkayê ji 700,000 zêdetir mirov bi nexweşiya virüsa koronayê ketine. Li Amerîkayê eyaleta ku herî zêde nexweşî belav biye û mirovên jiyana xwe ji dest daye eyaleta New York e. Li New Yorkê ji 200,000 zêdetir mirov bi vê nexweşiyê ketine û ji 18,000 zêdetir mirov jî jiyana xwe ji dest daye. Divan rojan da kolanên New Yorkê ew qas tenahî ne ku mirov dikare bêje ku heta niha tu car ew qas tenahî nebûne. Wek dengê Amerîkayê me li kolanên New Yorkê hestê mirovên ku derketine kolanan pirsî. Ez hinek ditirsim. Wekî herkesî ez jî ji ber vê rewşê bifikarim. Kûçikê min gelek pîr e. Ji bo ku wî bigerînim 2 saetê carek derdikevim derve. Mirov bi maskeyan digerin û ev yek dibe sedema bûyerên komîk jî. Vê sibê dema ku ji malê derketim, hin kesan ji min re destê xwe hêjand û min jî bersiv dawan. Lêbelê min tê dernexist ka ev kî ne. Ez xwe xirab hîs dikim. Hinek bifikarim. Her roj ji bo ku dernekevim derve zorî didim xwe. Ez giraniya xwe didim karên li malê tên kirin. There's nobody out. Half the places are closed. Em ji mêjveyê li vê taxê dimînin. Li derve kêm kes hene. Nîvê dikanên li vê der û dorê girtîne. I think that in our neighborhood, for the most part, Ez dikarim bêjim ku kolan ji marketan bêtir bi ewle dixwîn. Em bêtir li malê ne. Ji bo ku hewayek paqij hildin, ji bo demekî kin derdikevin derve. Ew jî dihêle ku em bêhna xwe vedin. Li kolanan mirov li gor berê bêtir hürmetkarin û ji hev re comerdin. Divan rojan da kolanên New Yorkê gelek tenahî ne. Ji ber ku li New Yorkê rewşa awarte hetakî 15 meha gulan hate dirêjkirin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.